Zaten ew deme komkujî li Til Eran Til Hesa çêbûyî em di herême de bûn wî demî. Hazirê wî şerî bûn em. Tiştê duwe dere bûnî hemî em tê de hazir bûn. Ew şera roya 27 tirmehê çêbû. Dew nehê Remezanê bû. Dema şer dest pê kirî tevê nimiya heser bû. Hemî kesên di gundê me di milî olî ve yanî pêşketî ne. Hemî gund rojê jî digire we deme. Piranî gundê me çûbûye camê we deme. Destpêke nimê eser bû, êrîş dest pê kir. Bi di rêya re êrîş kirin. Rêyê ortê gund re ketine hindir û rêge di milî rojavayê gund re ketine hindir. Destpêkê hatin ketine camiyê. Ew kesên camiyê danî hemî kirine çembere. Zaten nimeşî sekinandin nehiştin nimê xeşî bikin we deme. Û wir re nî şer dest pê kir. Şerê dest pê ke camiyê re wan dest pê kirin. Ew muezenî camê heye. Cu de qenasa xwe derxistine jor û rabû hemî sivîlî dire de bi qenas fîşekê xwe li wan bibînin. Di milî rojava re ji wir re jî ketine hindir. Zaten şer di milî xerîbî de jî hate çêkirin. Destpêke ew ketine şer, ketine camiyê li baflê di camiyê re rabûn bang kirin, dibên em hatin şerê kafira bikin. Ev gunda gundekî kafir e, gundekî dervayî dînî îslamî ye. Ji ber vî yekê em hatine vî gundî têxine îslam. Bi vî navî ketine hindir. Dema niketinî niketinî gund Yani em nizanin kî ne, çi kes in, ji bo çi hatine. Tenê dengê fîşeka hat û camiyê bang kir. Dema ve tişta bûyî, kes kesekê em bêjin we demeşê çekdar û ew rakirinî tune bû gundanî, hemî derketibûn. We demê hidima miletê gund, civakê gund her kesî seleh xwe rakir û derket. Dema ve denga bîstin. Şer vira dest pê kir. Zaten şerek pirî dijwar di milî camiyê de we dere çêbû. Şer dirêj kir jî. Teqrîben sê saeta dest pê kir. Em nizanin kî ne şîfeyê şer dikinî. Ema em zanin kesên hatine rêxe dirêj in. Ew gelabî qut li xwe kirine. Em dizanin we demê DAIŞ'ê nehatibûye çêkirin. Berê hinge Cebheta Nusra hebû. Ew çeke wana ye. Piranî destpê ketinî şer ji wan bûn gî. Hemî ji wan bûn. DAIŞ û Cebheta Nusra bûn. Derdorî sê saeta şer dest pê kir we demê. Nek ji ne ti armancê yewna. Kuştinayî wan jî pir bûn. Di camiyê de bang kirin agirbest xwestin wana. Gotin ji bo rewşê rojiyê hemî bi roj ne, em agirbest dixwazin, em derkevin ji vê derê. Ew kesên gunda şînî zaten şer sekinî. Wan jî pîlanek kir bi vî rengî, xwestin muezara ji wan re were, ji kes ji çeteyên dîn werin. Zaten kirine kirine pîlan heya çekdarên din gihîştine wana hemî. Piştî iftar bû dîsa carek din şer dest pê kir. Şer du roya dest pê kir we dere 27 û 28 mehe zaten heya 29 mehe gund vala bû. Di vê se roya de nî şerekî pir dijwar hate çêkirin. Berxwedaniyeke mezin jî civakê çêkir. Rewşê gund berê berî ve şera dest pê bike. Wekî dorpêçkirinî bû. Di sê mila de DAIŞ bû, Cebheta Nusra bû, çeteyên bi navê Artêşa Azad hatin naskirin tê de bûn û di milî Bakur tenê li wî milî rejîm bû. Ev şera dest pê kir, di saeta dest pê kirî de nî hemû telefonî me şebekeyê xesekinî, hemû îşaret hate qutkirin. Çiqas me muhawele dikir em telefonî xwe bi kar bînin, Telefon nehate bikaranîn. Ev sedemeke pîlaneke mezin hate çêkirin ji bo van gunda. Ev di milekî de. Milê dîn di vî şerî de di roya şer berxe de rejîm nîzîngî me ye. Çete hember rejîm re êrîş dikin. Yani navberê wan de belkî bi 100 metre hebe. Ti ew nekirin yani wekî dibêjinî çavê xwe kor kirin hember wan. Ev şînî te mijarekî danî bere wekî têklêk, wekî tîfaqek hebû navberî wan de ji bo ve êrîşa çêbe. Zaten tenê rejîmê di vî mijarê gî danî me re mesajek şand got xwe teslîm me mekin. We deme jî me nas kir yani dema dixwaze ew kesên got xwe teslîm me wan kin. Ew jî pîlaneke xwe hebû belkî hemî van însanan jî kuştinayî bide, belkî hemî jî bi kar bîne, tişteke dînî xerab bike. Ji ber vê yekî me mesaja wan jî qebûl nekir, me got em ê berxwedanê bikine gundanî. Berî şer dest pê bike di mehê şeşe de 24 ê şeşa li Dîlûke de. Gazî Enteb civînek hate çêkirin bi rêvebirê Mîtî Tirkî. We deme ew kesên dihatine naskirin bi navê Meclis Heleb El Eskerî, Serokê xwe Ebdulcebar Egêdî bû, tê de hazir bû. Ev serokê Cebhet Nusra bûn, ev serokê DAIŞ bûn tê de û serokin kesin hebûn xwe dikirin wekî dibêjinî li xwe nav dikirin digotin em Ketayeb Kurdiyê ne û ew jî çekdar bûn girêdayî Artêşa Azad bûn di wî demî. Wek em bêjin Selaheddîn hebû, Yûsif El Ezme hebû, Ehfed Selaheddîn hebû, Komelê hebû, Azadî, Cebhe El Îslamî li Kurdiyê bû. Şeş heft ketîbe bûn hew tiştî de hazir bûn di wê civînê de. Di wê civînê de zaten bîlanê xwe hate danîn êrîşe gundê Kurd bikin di herêmê Şehba de va gunda vala bikin. Xwestinê wan ji ve şeregî çi bû yek guhartineke demografîk çêkin di herême de heme însanê di Kurd ji vê herême derînin ev yek. Vey de dê xwestin wekî fitnekê erebî Kurdî were çêkirin. Kuştinayî têkeve navberê ereb û Kurd de civakeke eşayrî ye vê derê, malbatî tê de pir e, pir pêşketî ye. Xwestin kuştinayî di navberê ereb û Kurda de çêbe, ew jî fitneke were çêkirin, demekî dirêj tim nav hev de kuştinayî hebe, negihîne hev de. Wekî îtîfaqê ne berî wan de çênebe. Wan xwestin ve tiştê bikin çima kare di herême de dibûyî we deme wekî îtîfaq, tensîq di navberî Kurda û Ereb de hebû, di nav malbata de, di nav serokê erîş eşîre de, di nav kesên rû spî de hebû, nedixwestin pirsgirêk dikene navberî wana. Ji ber vê yekî yanî bi rengekî berdewam hevdîtin hebû di navberî wan de, rûniştin tim hebû. Çi pirsgirêk jî dibû di nav van gunda de, di nav van eşîra de hemî rûspî diketine hindir çareser dikirin. Ev aloziye nehate çêkirin, wan xwestin aloziyekî çêkin, fitnekî çêkin, ji ber ku di navberî Kurda û Ereb de, Erebe de qutkirinek were çêkirin, şerek belkî bi deha sala jî berdewam kete û pêşdanî xwestinê wan bi vî şiklî bû. Ji ber vî yekî ev pîlana hate danîn û ev êrîşa kirin. Di milê rejîmê de zaten Me got çeteyên êrîş kirinî DAIŞ û Cebheta Nusra wana li hember rejîmê re êrîşê me dikirin. Ber çavê wan re ema dengê xwe nedikir rejîmê. Ev delî bû pîlanek hebû di vê meselê de ev yek. Vey didê hemû telîfonê me gî hatine sekinandin. Ew wê demê destpêkê şoreşê bû bo artêşê azad, bo Cebheta Nusra ew teknolojiye pêşketî kanibin vî tiştî bikinî tune bû. Ev delîl îstixbaratekî mekin ketine vê mijarê. Xwestin. Yanî em dibêjin dîsa destê rejîmê di vê meselê de hebû. Yanî şebeke em bi kar tênîn şebekê Sûrî ye ne şebekeke Tirkî em bêjin mîtî Tirkî bû na şebekê Sûrî bû. Îstixbaratê Tirkî roleke îstixbaratê Sûrî roleke xwe di vî mijarî de dîsa nîlîst. Û zaten heya niha em dibînin gor ragihandin tîneyê kar rewşê rejîmê Sûrî di milî Rêvebere di milî em bêjin îdara zetiyê de çawa ye bi çi rengî çi tesrîhata dide ragihandinê heya niha wekî nedidî we deme em bêjin Artêşa Azad, Cebheta Nusra, DAIŞ wekî dijminekî heqîqet hewna têk re berçav na nedidî wek dijmin ema êrîşê xe piranî xe ser me bû ji ber ku ew sîstema me bi kar danî Xetarek ser sîstemê sîstemê rejîmê çêdikir. Yanî bixwesta di dema pêş danî, dema destpêkê de DAIŞ tineyî bikiraya, rejîme kanibû tineyî bikira. DAIŞ bixe ew kes in ji Cebhet el-Nusra qut bûn. 2013 de ji hev de qut bûn. Mehê çare de yanî 2013 mehê çare de qut bûn ji hev. Tenê ew navendeke xwe çêkirin di di memela de nîzingî Til Hasa û Til Eran bû we deme, memelî betariyat û memelî keblat hew navende wana bûn. Yanî rejîme we deme bela firê xwe hebûn, kontrol kanibû bikira we di wê herêmê de ema mudaxele nekir. Desteke wî jî hebû xwestinê derketinê DAIŞ de we deme.